Ji bername nan û dan ji Mêrdînê ji bajarê qedîm, ji bajarê Kevirên Spî rojbaş temaşevanê hêja. Îro em li Mêrdînê ne, li maleke kevnareya Mêrdînê ne û niha em mîvanê xwişka Şükriya ne. Îro em ê bi hev re gelek xwarinên xweş ê Mêrdînê çêbikin. Çi nev xwarinê me di serî de em ê rovî û hûr çêkin. Lê roviyê xwe me jêvarê da çêkiriye û ew pijandiye. Niha em ê bi hev re hûr çêkin û piştre jî em ê xwarinê xwe nêdina bi hev re çêbikin. Berê ku ka em dest pê bikin, em bipirsin gelo kîjan malzemeya em divir da bikartînin û piştre jî em ê derbasî çêkirina xwarina xwe bibin. Roj baş te re hûn çawan baş in? Çavan başın gelkî spas. Xwişka Şükriya, em ê îro çi çêkin? Em ê îro hûr çêkin. Hûr çêkin. Me roviyê xwe sibê çêkin bawer Me sibê çêkirine. Herî. Em ê niha jî hûr tenê çêkin. Niha jî em ê hûr çêkin. Malzeme xwe ka em bipirsin. Çi malzemê me? Malzeme me birince Erî. pul bibere, selçe, Ava firingiya. erî ava firingiyaye, Erî. baharat e, Erî. xwe, baqdûnis e, îsota şîne, asore, nane e, Naneye. o goşt e. Goşt e û bez e. Bez jî xuya dike. Nam bez karin nexne. Bez mirov dixine ya naxine? Karin nexne dixine jî em karin nexne yani. Yani ew li gor kêfa me re ye. Erî. Ê ku bixwaze bezî wî zêde be, bez Erî. dixiye. Ê nexwaze naxiye. Belê. Li Mêrdînê niha me re wekî ku zanin li vê de re gelek millet dijî ne wer? Erî. Suryanî hene, Erî. Ereb hene, Erî. Kurd hene û dîsa li gor va milleta baweriyê wa jî hene. Erî bawriyê me gelekin inşallah. Yani li vê de re Xristiyan hene ne wisa? Erî Xristiyan hene. Müslüman hene, Müslüman jî hene. Êzidî jî hene. Dijwa niha hatin ew jî. Êzidî berê li vir gundê wa hebûn wek gelekî xurt jî li vê de re hebûn. Yani li vê de re millet dijiya. Lê salê dawiyê da ji vê de re bar kirin çûn. Niha ji ber şengalê be jî dîsa êzidî vegeriyan vê de re. Erî. Em bi hatina wa kêfxweşin lê tiştê ku bi serê wa de hatin em boyê nekêfxweşin. Em ne kêfxweşin yani zilma ku dîne zilm pir servan çêbûye. Erî. İnşallah vê zilmê bi dawî bibe. Yani em jî wê dixwazin. Pir xweş çêbin inşallah. Erî inşallah em hêvî dikin İnşallah. ew jî rojekê pêş da vegerin İnşallah. welatê xwe û dîsa li wê derê Li li ser nav axa zarê xwe. xwe da li ser axa xwe li nav bax û baxçeyê xwe dîsa karon bi kêfxweşî bijîn. Li ser xwarina em hinkî sohbetê bikin. Erî. Hûn xwarinê Kurda çê dikin ya Ereba çê dikin? Em ê Kurda çê dikin. Ereba qet tu zanî çêkî? Na em ê Ereba çê nekirin. Nizanî çêkî? Na. Navê wa zanî nizanî? Navê xwarinê Ereba mesela çi heye? Navê xwarinê Ereba lez navê xwarinê Ereba gelkî nizanim. Nizanî? Na. Ji bo kes çê nakim em nizanim. Jî ez. Nizanî? Na. Baş e. Xwarinê Kurda yê ku herî baş tu çê dikî kîjan e? Êhûrin. Hûr û pizûr e? Êhûrî Roviye, pizûrî. Kelepaçe ne? Kelepaçe, serupê. Erî serupê ne em bê ser. Erî. Erî. Wekî din oriq tu baş çê dikî? Urok naz uroqa yani kes çêkim meze çêkim ama ez me çê nekirine. Te çê nekirine? Na. Erî. Tu bêtir hostayê hûr û rovî û serupêyayî. Ev jî ne hin dike. û niha em ê dest pê bikin, em ê hûrê xwe tişe bikin û kerem ke em dest pê bikin. Mêrdîn çiqas bi cî û warê xwinên kevnare bê naskirin, çiqas bi beriya xwe bê naskirin, o qas jî bi xwarinê xwe tê naskirin û êdî li Tirkiye gelek kes tenê ji bo xwarinê Mêrdînê li tiyarê swar dibin, têne Mêrdînê û xwarina dixwin. Ew jî mirov dikare bêje ku ji bo vê tevlihevbûna va çandên ku li vê derê ye, ev bawerî û çandên ku li vê dere çêbûne bi xwe re çandeke mezin çêkirin ji bo xwarina jî. Suryaniya xwarin çêkirine li şûna xwe şo piştine.
ezdiyan xwarin çêkirine şo piştine her wisa kurmancan li vê dera xwarin çêkirine û ew pêş ve birine hinek jî mirov dikare bêje ji hev girtine ew çantev li hev kirine û wî rengî êdî li vê dera mitbaxeke gelek dewlemend heye û bi taybet jî niha li Mêrdînê êdî wek li Kurdistanê wek bajarekî bi xwarina xwe jî tê naskirin hem bi kevirê xwe spî hem jî bi xwarina xwe tê naskirin di xwarina hûr û roviya da jî wesayê piranî bi Mêrdînê tê naskirin ev xwarin heman bêjin li hemû Kurdistanê tê zanîn lê piranî li Mêrdînê pê tê naskirin û niha jî em ji we re çê dikin goştê xwe em qîmê naxîne ne wisa نه qîme nabe ام کار قیمه جی تخنه قیمه جی هی qîme ez dibêjim karê betala ye ne wisa goş baştir نه e گوشت تخنه goş baştir e goştê çi ye ev گوشت گولکای goştê golika ye e baş e kerem ki tu hûr hûr jêkî اه kerem ki piçikê jî best dibên texnê îsota sor ew temam e îjara me birinca xwe texnê اما برنجا خو تخنه برنجا مجی بس بس karî bidîme me piçik nane texnê نه me got nane li ba me jê re anex dibêjin li Kurdistanê navê her giyekî bi 20 awayî ye ji ber çi ye ev ji ber ku dibistanê Kurdî tune ne Kurd navê her giyekî weke her milletekî ji pirtûk û ji deftera hîn nebûye wexta ku zarokek di dibistanê de navê giya hîn bû bêje ev nane anixi hemû Kurd hemû zarok wê wî navî bizanibin car cara di navbera du gunda da jî navê giya navê xwarina navê sebzeya navê fêkiya diguhere li cihekî tu mêze dikî hirmî dibêje li cihekî navekî din lê dikin li her derekê nav diguhere ev jî ji bê dibistaniyê ye yani ji ber ku dibistana Kurdî hîn jî li Kurdistanê qedexe ye ev nav standart nebûne em hêvî dikin ku bi azadbûna dibistanan ra êdî navê giya navê xwarina û navê deşt û zozana çiya hemû wê bi Kurdî bi û wê standartek jî ji wana ra çêbû kerem ke hûrî hojekî nijar te tiştê vala giş dan ber min زين هاش بتبع ev hûrê çi ye ê berxê ye اما انا برجبني çi qasî mirov qasî dest kî jê dikin Ez çawa ê dikin nejbete çûk mezin e وسوري انا
هذا خط شكل ایجا تا اون درزی لازمه قهوه درزی لازمه میجا بدون لازمه برا دريج بي انا نورمال بس بس وصل شافت باش بينا ها كرمك سابس بس لا كورم جم كورم تي قاتك يا دقات زي قادم يا قاتي بك باش برای میگشا بدرون بشامی تجاک نوسا مگو هورو پزور خوارنه که زوره لیوسا جی خوارنه که فقیره یعنی هورو پزور وک خوارنه که دولمنده نای ناس کرن لگوند لهر داره که که وقتا چه دبه بهتر دبیجن فقیر هورو پزور دخو halbuki arast ev ku huru puzurji xwarne ke gelek xweş hundirêj tije goşt be hundirêj birij dikeviye gelek xwarne ku ve dîtin dikeviye gelek malzeme dikeviye û wisa jî xwarne ke dewlemend e û li her malekê jî niha jî hîn li gundê Kurdistanê li her malekê salê da çend cara tê pijandin ez dibêm mere salê carekê huru puzur nexwe mirov gurî dibe yani gere mere muheqeq bixwe تماشاوان هجا خوارنا من یکمین حاضره و پارچه داوی هور نها خشکا شکریه آماده دکه و پشت را متخم برو شاخو که کلیا ایدی جبو خوارنی آماده و پشت را امی دست بخوارنی خونه دنا بکن تماشاوان هجا ناهوری me keliyan û li benda xwarinê ne em ê derbasî xwarina xwe na duyemîn bûn îjar bi sürprîzekê bi kesekî din bi nampêjekî din bi hostayekî din em ê dest bi xwarina şamboreka bikin Temaşevanê hêja îro me got ji wera sürprîzeke me heye sürprîza me kekê şükrî ye em ê di navbera şükrî û şükriyayê da her nû werin îro xwişka şükriya jimbira wî ew bi xwe jî xwediyê malê kekê şükrî jî niha li Mêrdînê di xwaringehkê da hostatiyê dike nampêjiyê dike bi xwe hostayê xwarin çêkirinê ye û em ê bi wî re sohbeteke li ser xwarinên Mêrdînê û li ser xwarinan û helbet ew ê ji me re xwarinekê çê bike wê destpêkê de şamboreka çê bike ka em jê bipirsin gelo Mêrdîn çi qas dewlemend bi xwarinê xwe û ew li xwaringehê çi çê dikin û hûn li pişt me wek baxçeyekê dibînin ev ne baxçeyê rastî baxçeyekî direwî ne lê li Mêrdînê di van avahiyê kevin da bi vê xemla xwe em bêjin baxçeyek jî çê dibe bi kulîlkan, bi rihanê, bi nanê û dîsa bi kulîlkên ku hûn dibînin baxçeyekî jî tê çêkirin û li vê dera wekî ku me bihîst her roj li vê dera fîlmek tê kişandin li vê dera kamera tên êdî
hemû gelên Mêrdînê hînî kamera biye û dibînin ku fîlm têne kişandin, kesên naskirî têne vê dera. Niha bi keke şükrî ra em ê behsa Mêrdînê bikin û xwarinê bikin. Keke şükrî xwarinê Mêrdînê herî navdar kîjanî gelo? Serî de ji wer bêhom xêr hatine. Nav xêrê da bîspas. Şawer hatine. Xwarina herî navdar wekû gava de we jî kerem kir hûr û rêvî ne. Hûr rovî ne. Eroqî ne, kutilkin, şamborekin. Di navendê de Xelîsêlke. qelîseyeke, hebîse. Kayîro min niha çi çêkin? Kay kerem kijmera bêj. Erê şamborek çi ne malzemeyê? Malzemeyê ev goştê me yî hûr kiriye. Guştê qîme ye. Wala ji ber ku Tirkiye ez name qîme. Na qîme navekê dinin tune ye. Êm ez bêm hûr Ez kiriye. çekî zimanê Kurdî jî fam dikim. Goştê hûr. Navê qîme ye. Êdî ew qîme bimînin yani. Ew mî Evet. navekî din nikarin lê bikin. Wekî din Ev jî zeytame ye. rûnê zeytê ye. Ev Baxdûn Samê. Badanosu. Ev ava bacana ye. Erê. Ev Sîr ye. Ev îsotê şînin. Erê. Îsota sor. Erê. Ev jî pîvaz e. Erê. Hevîrê me ye. Hevîr te berê çêkiriye? Berê çêkir. Ji bo ku hepkî divê bûweste. Nasa gere hevîr tirş bibe. Hepkî divê tir ji Hevîr tirşê tê de heye. Na ew bixwe Bixwe maye. bixwe Bixwe maye. xwe Ha. tirş kiriye. Te hevîr tirşik nexist. Tamam. Min û çêkirana ji xwe ve nedibû jî. Ve nabe newsa. Ve nabe. Gere meral bendê bimînin. Ev jî arvanê me ji bo em bavê jin ber. Erê. Bacanê sor. Erê. Xwe. Ev jî îsota sor e. Sonra. Ev jî pencûre ye. Erê pênc jûre baharat. Ev jî İsota reş. Erê. Baş e. Evet ben bir şey dest pê bikin. Em hema pîvaza dest pê. Pîvaza dest pê bikin. Keke şükrü ez bipirsim. Şamborekê mirov çawa pije? Bi çi hawî? Yani li ser sêlê dibe, li firnê dibe. Çawa dibe. Sêlê jî dibe, di firnê jî dibe û di nav zeytê jî dibe. Rûnê zeytîn me sor dikin. Bi her sê şikla jî şê dibe. Kîjan xweş e? Wala em kêfam ji her sêya jî. Hinek hene yaxlî naxwin ji ber ku yaxî naxwin a nav zeytê jî hes nakin. Erê. Hinek hene bêhna dû ji ber ku dikevî bêhna dû bûwan xweş e. Erê. Ser sêlê. Ser sêlê. Hinek jî hene bêhna êzinga bêhna wî duwê firnê dikevî ew bûwan xweş e yani. Valla bi min sêlê ez cî hem ser sêlê çêtir e. Yani ji bo çawa jî baştir e. Tu dibînî çawa dipije. Berê. Zanî. û ku êzingê mazî bin, mirov bide binî, ez bawer dikim tama wê jî hemiye xweştir be. Em îro ser sêlê çêkin. Em ê nevî ser sêlê Nîvî jî em ê bavêjin. nevî jî em ê bavêjin firnê. Bijim firina malî ahwala ji me re hat. Ev temam e. Temaşevanê hêja Şükrî Osta niha nanê xwe vekir û metîra xwe da alî kî niha jî îja min ew malzemeyê ku ji bo navayê me amade kiribû em ê bînin vê de re têxin nava wê û êdî em ê bavên ji ser sêlê ku pijiya wek hûn dizanin em ê bixwin.
تماشاوان هجا نها شامبوره که ملسر سیلی دپجن و ام لبندا بجاندن آوان. تماشاوان هجا و کند بینن شامبوره که می آماده نه نهاجی امی نانه بگوش اغبیز لحمی امی چه بکن و ایدی امی خاطری خوشبه بخوازن. تماشاوان هجا ام هاتن خوارنا خونا داویه نانه بگوشت عربیا ویجی برا هستای می بیجه کرم که عربیا چیه؟ اغبیز بلحمه. او تشته امن ها چیکن نان به گوشت هم چیکن کا malzeme ویج مرا malzeme arvane arvane isote şinin eri bacanın pencureye خویه سوتا رشه سوتا رحایه evji isota hişk li arreşe آرشه farqavi çi jasur تعمای گوهرتیه tamam hep çeki guheriye Guheriye, eri زیتامه eri و آوا بعجانه و آو af ave mi pe hevir bikir اری آو جبو هدیر yani necbo ve xwarneye نه tamam iyi kerem kem dest pekin کرم دارو وەکو وەجیانی زمان بە قەدەح مەدەح ئەم نزان ne say نا yani mirov nezanı 200 gram arvan em bêjin 500 gram ev bu çê nava نا bu mirov Pirtûkê de kar binivîsîn ez ê binêrim ka çend gram çêbiye ji bo ku millet bizanibe yani li ber televizyonê ev baş e lê wexta te pirtûk nivisand lazim e gramê hebe milletê çawa çêke li gor destê Şükrî Usta nabe yani mecbur gere mirov grama ئەوش تەخمینە وێ هەیە ev nanê bi goşt ecarê kemîn dibînim min nebîstiye ku hevîr û goşt kevite ev ئەv tiştekî wisa nizanî bû. مێردین دە ئەv jî xواردنێکی سەرەکیە ئەم Erê. بێژن Temaşevanê hêja em mane şevê lê ev mayîna me na şevê ne ji ber tiraliya me ye ji ber ku me xwast hûn şeva Mêrdînê jî bibînin şeva Mêrdînê xwarin çawa tê amade kirin û dîmenên dîmenên efsûniyê Mêrdînê çawa xuya dikin me xwast em wan jî bi we re par vekin ji ber wê em xwarina xwe na dawiyê şevê da çê dikin û ji xwe em şîvê dixwin şîva şevê dixwin şîva şeva Mêrdînê dixwin ev cûreyê xwarinê ev nanê bi goş ez bi xwe carê yekemîn dibînim ez wisa bawer dikim ku temaşevanê me jî carê yekemîn dibîne niha ev tiştê ku ev malzemeyê ku tê amadekirin ne ji bo hundirê tiştekî ev bi xwe xwarin e û nan e û piştî ku niha amade bû bi vê awayî mirov dor davê ji firina bajêr û ku pijiya tê xwarinê Denge te xweş ya na stana navêjî بەێ kerem ki wê şeqê ئۆی فەلەک ji بۆی چێتە
dez hiştim ji hevalan. Oy felek ji bo çi dez hiştim ji hevalan. Emrimin şarde bu xuya dikim minakalan. Emrimin şarde bu xuya dikim minakalan. Ah dey rojvan kulan u derdan ev dilê min her dinale. Oy felek, oy felek, oy felek yaman. Saat hoş. Ne kaç ağa çeydi bu? Van öçağı tek ev fırını. Ne bu nan var? Ev ne nane şu koy. Eri. De aynı vak nan. Bine. Abi bir rengi. Evet. Ve abi bir rengi. Ve o habe giren. Udine ser. Darıki u Bu abi fırın. ay fırını. Evet. Edi amade. Amade. Nane bir goşt amade. Temaşevan heca îro em mîvanê sifra Mêrdînê bûn, mîvanê sifreya keke şükrî û xuşka şükran bûn û em mîvanê Mêrdînê bûn. Mîvanê Mêrdîna be efsûn bûn ku bi hezar salan e bi vê xemla xwe Kurdistanê û hemû rojhilata ravîn ronî dike û niha em ê wan xwarinê xweşik em wana pêşkêşî we dikin û hêvî dikin rojekê lingê we jî bi Mêrdînê keve, riya we jî bi Mêrdînê keve û hûn jî karibin van xwarinê xweşik bixwin. Heta bernameyeke din bimîn di xêr û xweşiyê da. Mala wan hezar carî ava ku em kirin mîvanê xwe û sifreya xujmera vekirin. Mala keke şükrî ava, mala xuşka şükrî ava û mala xalê Saîd ava bimînin di xêr û xweşiyê da êvar baş.